Tiştek tu ji bîr nakî ku te dît wê seferê de? Wala derkê hebû em ketina nav Waisenhaus de. Erê. Ez û dizlamê dî em ketina nav Waisenhaus de. Cihê sêviyan. Cihê sêwiya. Bele. Em ketin hundirê wê de zarokê bin sê salî ji nû karin bimeşin. Ez ser bifikirim ez sirê min tên. Erê, erê. Bazna ca me gotin baba me re bilîza. Wala xwe me çi kirin, me wa hilda. Me çavê wa de me dît mêz ev zarok in, yek nizane çi dîtine ev zarok. Bavê wa mir, bavê wa ber çavê wa mir, ciya wa bavê wa ber çavê Şehîd bûne. Şehîd bûn, çi ji wa hat, wa dev ji berdan avêtine cadê yek nizanê. Hema zarok in û ji wa re ew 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 zarok di çavê wa de dibînê 100% in yanî derû tiştek di wa de nîne. Û qelbê min weka zêşa em em sê zilam em ketine em hersê em girî em derketin em weka zarokê çû ji giriyan û em derketin. Ew ji pîra min a çê. Bila em behsî tiştê xweş jî bikin çunkî dizanim kêfa te bi Kurdistanê gelek hatibû. Elmanya welatekî pir yanî xweş e û tu zarok bû li vir mezin bûyî ne. Rast e. Lê tiştekî xweş ê Kurdistanê ku te dît tu gelek bajara jî geriyayî. Ez çûme kodê min got ji min pirsîn tu ji ku de yî min got ez ji Bakur im aha Kurdistana mezin kêfxweş bûn erê Sêwînê kêfxweş bûn û Kurdê me dilê we zaten gelek mezin e yanî ku hevdu bibînin kêfxweş em çûne kodê got berî ro ser me bê berî ro ser me be nexwestin em pere bidin nexwestin. Îca gelek kesan nezaniye ku tu kî nezanîne ku tu qehremanî li vir gelekî bi nav û dengî wan zanîba zêdetir. Hinek ji wan jî min nas kirin ew jî tiştek xweş bû. Me interview jî wan re çêkiribû. Birayê Sabir jî ji me re hal kiribû ku me Rûdava Rûdava wir jî me tiştek kişand. Kurdistan TV de jî me kişand. Ew jî xweş bû û Erdame ya tu herê kurê te ala Kurdistan bînî. Yanî ji wextê ku ez çûçikim ez ez çûme devera pazara nizam çi ez ala Kurdistan digerim. Nîne nebû. Ez çûme wir her devera ala Kurdistan heye. Yanî. Dema ku tu maça jî qazanc dikî mirov dibîne heyecana te heye dibêjî me bir paşê dibêjî ka ala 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 bo te giring e. Kak Elî tu yê li bakurê li baş rojavayê Kurdistanê Tirbespiyê ne. Wekî dibêjin Tirbespê ya we ye, malbata we ye. Bo te çi xweş bû li Başûr? Êm ez gelek cara ez daketime Başûrê, ez gelek cara ez çima wê derê ji min re weke cîhad jî nakot em ala xwe bibînin, em xelkê xwe bibînin û a xweş min re çi bû xutayek bi teyareyek digihê Kurdistanê yek pasporta xwe dê Bi kurdî dibêjin û kurd û kurdî ji te re dibêje tu bi xêr hatî. Ew weke dinyayekê ye. Weke dinyayeke tê te.